Qeyrana Sûriye û şerê wê yê navxweyî ku ev serê pênc sala berdewam dike û bala hemû cîhanê kişandiye, bê ku ti çareserî jê re bê peydakirin. Tevî hewldanê hêzên navdewletî bi serpereştiya Netewên Yekbûyî ji bo pêkanîna aştiyê û bidawîkirina şerê wê yê navxweyî. Şanderê Netewên Yekbûyî ji bo Sûriye Staffan de Mistura li Cinêvê dest bi gera siyem ji danûstendinê aştiyê kir di nav rejîma Sûriye û aliyê rikberiya wê. Ji aliyê din ve jî çalakvanê Sûrî hewldana xwe dikin da ku dengê xwe bi cîhanê bigihîn. Mazin Derwîşî yek ji wan çalakvana ye. Nerîn û bîr û boçûnê xwe di derbarî rewşa Sûriye û paşeroja wê de parve kir. بالنهاية يعني كل الحروب. Di dawî de ev hemû şer dê bi çareseriyek siyasî rawestin. Qenciya şer tune ye. Ez bawer dikim li Sûriya kes bi ser neketiye, tev de têk çûne. Bi tenê pêwîstiya me bi çareseriya hevbeş heye ji hemû aliyan ve. Li Cinêvê Staffan de Mistura bi şanda rejîma Sûriye re û şanda rikberiya Sûrî re rûnişt da ku bigê planekê ji bo pêkanîna aştiyê di Sûriye de. Tevî ku kelemên mezin li pêşiya van giftugoyan heye, Daîş ji aliyekî ve mîna grûpekî çekdarê Îslamî radîkal li kêleka hin grûpê din dikarîbû gelek deveran ji hundirê Sûriye têxî jêrî kontrola xwe û gefê li van giftugoyê aştiyê bike. Mazin Derwîşê Daîş û rejîma Sûriye bi hevdû ve girê dide, mîna fişareke mezin li ser xelkê Sûriye û pêkanîna biryara wan ji bo pêşerojê. يحق لأطفالنا. Mafê zarokên me bi aştî bijîn bêyî rejîmeka diktatora weka rejîma Beşar Esed yan jî terorîstên mîna Daîş. Bandora şerê Sûriye li her deverê bûye û pirsgirêkê wê meztir bûne. Yek ji wan pirsgirêka pirsgirêka gelê Kurdê di hundirê Sûriye de ye ku heyanî an nehatiye çareserkirin û bi rengekî rewayî nehatiye giftugokirin bi taybetî ji aliyê rikberiyê û rejîma Sûriye ve. لا أتخيل سوريا. Ez nikarim Sûriyeyê bi rengekî qalkirî bê Kurdan bibînim. Li pêşiyê ji Kurdan re, di pê re ji tevaya Sûriyan re. Bê çareseriya siyasiya pirsa Kurdan, Sûriye wê bibe meydana şerekî diyê paşerojê û ez vî tiştî naxwazim. Tevî van hewldanên siyasî, lê hîna jî dengê şer bilindtir e li Sûriye û bihayê vî şerî gelekî giran e li ser gelê Sûrî. Got çav li rê ye ji bo peydakirina çareseriyekê di pêşeroja Sûriye de. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.